Li Perestgeha Laleş ku yek ji rêûresmên Kurdên Êzdî tête gêran ku ew jî sefera nan û masta ye. Em bizanîn ka rêûresmên vê çawa ne û mêjûwayî bo kengî vedigerîtin. Kak Luqman Silêman berpirsê ragihandina Perestgeha Laleş di gel me de bîtin. Kak Luqman gelek spas bo te. Bo me bêje ka ev rêûresme çi ne, sefera nan û masta çi ye? Sefera nan û masta dest pê dike ji êkî meha Adarê heta êkî meha Nîsanê pijmara Rojhilatê piştî Babê Şêx bo gundê Êzîdiya Beratê virê diketin û wan agadar diket. Her mîcêwrê gundekî dê xelkê xwe agadar ket û dê bi xwe rojekê destnîşan ketin û dê xelk jî hêdî hêdî xêr û xêratê dixwe bene mala mîcêwrî dê kom ken. Ew xêr û xêrat jî nana, masta, dexl û dana, zeyta dê bi xwe rojekê destnîşan ken ku dê berê xwe dene Lalişê. Êvara bên ku ku sibe dê êne lazim bû êvarê min cihê biketa dawanebî ew agadariyeke hemû xelk bizanitin ku sibe sefera nan û mastê wî gundî ya sibeyê dê hemû kom bin nik mezarê ewî gundî dê hemû bine êk êk rêz li gelêk dê berê xwe dene lalişê. Belê. Wextê têne vêrê yanî çi rê û risim têne gêran? Wextê bikene lalişê, li lalişê de bavê çawîş, feqîrê ser derî, day day feqira bi çeqil tuwê bitawê dê pêşwaziya wan kin. Û dê bi xêr hatina wan kin, ew jî hêdî hêdî dê berê xwe dene tendurê lalişê de, nik şêmşeleh re derbas dibin, nik hewdê dikaniya spî û ya giring çi ye ew e, lazim e di kolana xêrê re derbas bin. Bo ji bêjinê kolana xêrê, çunkî hemû gundê di Êzîdiya xêr û xêratê dixwe di vî vî werzê bi salê de di wê kolanê re derbas dikin, diçine sûka Merîfetê, sûka Merîfetê dêne dergehê Mîr Amadîn, Û dimayke dêne bi dergê qabiyê şîxadî. Piştî ku ew rêwrisim têne gêran, çi di gel xwe dibin ev ê di vergerin? Dê li gel xwe bin, herê ji wan hindek tankê dê gel xwe bedin, dê reşînin di bi ava kaniya spî, dê di nav nanê xwe kin, hindek dê mastî dikene dew, dê bi ava kaniya spî dibêjinê hêvên, dê ewî mastî ben, ê zîdiya berê mast nedixwarin heta neynebane lalişê bi ava kaniya spî nekiribane hêvên, ji nû dû re wextê dikirina mast, mast dixwarin û dane zarokê dixwe. Mêjûa vê vê rêwresmê bo kengî vedigerîte? Mêjûa yê geleke kevnar e, her ji destpêka her ji destpêka çawa ku perestgeha Laliş hebûya, ji van şikeftê tu yê di kevnar de, ez dibêjim dikarim te berî hezaran sala bûya, ew nan û tanik ta taybet nanê tîrkê tînan. Noke jî nanê tîrkê tînin, çunkî zivistan û havînê ew nan xirab nabitin, mas jî tînan dikirine nîvişik. Nîvişik jî dena dikirin, cerka dikirin. Ew kesanê di vê derê jiyan bi wan bû, ew kesanê seredan jî dikir, her jî ewan ji wî ji wî tankî jî nîvişikî dixwarin. Rêbarê dewrûber jî çi kesî bana. Çi ku êzî dibêjin heke çi bijîn çi dinyayeke pirrengîn e ya tijî ol û mezheb û dîn e, herêk bi zarê xwe Xwedê dihebîne. Ewan rêbara jî salê taybet berê salê befr û baran gelek bûn, ewan zanî Lalişê tankekê hey û nîvişkê hey gelek ji wan berê xwe dane evî cihê pîroz û ew dergehê wê wê cihê ku nan tê da û nîvişkê tê da ew dergeh nayête girtin. Ew dergehî vekiriye û kesê li ber wî dergehî jî nîne. Çî kesê bêtin dê bi dilê xwe çî bivêt bi xwe nanî dê bet û dê bi xwe nîvişkî jî bet. Gelek spas Kak Luqman. Gelek spas bo te. Belê, ev jî weke pitirya rêûresmêndiyên ola êzdiyatiyê girêdayî siruştî ye ku sefera Nonomasta jî Yanî li naverasta meha Adarê an ku li êkî Adara dîv hisêba rojhelatî dest pê ketin heta ku cejna serê salê berdewam bîtin.